Bînerên hêja Patrîkê Suryan li Sûriya û cîhanê Mar Ignatos Efram yê duyemîn ev demeke li Rojavayê Kurdistanê ye li Hesekê bû serdana Qamişlo kir û ji Qamişlo jî berê xwe da Dêrikê û li Dêrikê jî bi girseyî û keyfxweşî hate pêşwazîkirin.